Cihê xweş ser erda me ne tenê Kurdistan, gelek milet hene dibêjin welatê me cineta vê erdê. Ji ber li welatê wan her der kesk e, ava wan zelal e, ewrê wan spî û ezmanê wan şîn. Belê gotina wan rast e, gelek cihê xweş ser erda me hene. Hinek cî kesk in, hinek bi av in, hinek bi çiyan e û hinek tenê ax û kevir in. Car cara bêhna me teng dibe, em dibêjin ax, ax! Wilo bi dest min derketa ez biçiyama ser vê ava şîn û zelal, ev ewrê spî û ev erda delal. Li cînî di dûrî ava şîn, çem lê hene, avrêj lê hene, erda reş lê heye û axa rengîn. Û li hinek ciya bajarên xweş hene, wek bajarê Kurdayî bindest, Efrîn. Lê ev tiştê xweş û baş em dibînin tenê ji derva erdê ye. Di hundirê erdê de kwîr hêzek mezin heye. Em nizanin wê kişan deqê biteqe. Ev teqane rehmê li kesî nake, ne li mezin ne li biçûk. Kes namîn li banî, ew ê her kes bê xwarê tev xanî. Erd diteqe, erd diqete, li ser hevdû namîne ax û kevir. Ew ê volkanek te biv wir, ew ê erdhejek te bîne vir. Ji nava erdê bi hevdû re derdikevin, aliyek av û aliyek agir. Ew erdheja li Efrînê çêbû zilzal berî demekê ne tiştek bû. Tenê heft derece û hindik e bû. Berî 900 salî sala 1138 li Efrînê, Çiyayê Kurmênc û Helebê ciyê Kurda erdhejek çêbû di şevekê de 230,000 mirov kuşt. Îro texmîn dikin dibên wê çaxê heşt derece û nîv bû. Erdheja çarayê herî xurt di dîroka mirovahiyê gişî de. Jêr dibêjin erdheja Helebê mezin ya Zilzal Heleb el Kebîr bi erebî. Te dî her yek li gor hêza xwe û zanebûna xwe dîrokê bi xwe girê dide. Lê em jî zanin, bira dilê we cî de. Cara çûme qala teoriya tektonî kir, me got bê çawa perçê erdê û qatê erdê dûrî hev çûn û çawa li hev dikevin û dema li hev dikevin tiştî mezin dûyê çêdibin, yek jê erdhejê û ya dida volkan in, ez ê îro qala wan bikim. Bi min re heta dawî hûn ê her tiştî bi rehetî fêm bikin. Cara çû min ji wir got erda me ji gelek qata çêdibe, qatek jê navî şilteyî. Çima şilte ji ber agirê hindirî wek avê wilo şil her tiştê dihilike vir ax hesin hûn bên çi hingî germ e, Zextayê xurt û tije gaz û gelek cara teqîn jî şilte çêdibe. Em ê îro navê tiştê hindirê şilte bikin magma, es-suhara bi erebî. Teqînê çêdibe car caran magma derdixe erdê. Bi taybet di kwî de cihê qatê tektonî digên hev, di wir de erd tenike, qels, ne gelkî xurt e, îja derdikeviş derve. Û hêdî hêdî li ser hev top dibe, axa wê û kevirê wê û gazê wê filan û bêvan heta dibe wek volkanekî. Ne her volkan tevgerayî gelkî xurt e. Hinek jê hene bi carê re tevger tinin, hinek jê hin tevgera wan û teqîna wan gelkî xurt û gelek magma derdixe. Çiqas magma derkeve qasî xwezayê xera dike, tehdê li dora xwe dike û weqasî gazê jehr derdixe, gazê pîs, wek gazê tirka pê li serê kaniyê xist ya Seddam Husên berê pê li Helebça xist. Gelek rengê volkana heye lê sê heb ji wan navdar in. Yek jê ê Mertal, evana serê wan kinik in û teqînê wan nazikî biçûk in. Yek jê li Hawaii heye. Û ê li da jê re bêjin kovikî xerîtokî, serê wan dirêj û teqînê wan gelkî xurt e, wek ê Fucî li Yaban. Ê sisiya tevlihev e, yek jê li Îtalya heye jê re bêjin ê Vesuv. Evana serê wan kin e û teqînê wan gelkî xurt. Teqîna volkanay herî xurt dîrokê de hatî nivîsandin volkanê Saint Helens bû li Amerîka. Ne ji zû de jî berî çel salî sala 1980. Êvara bi hinayê teng bûbû got bize ji xwe re hebkî derkevim, Ez ê hebkî bi hêna xwe fire bikim. Derket 25,000 mirov kuşt û vegeriya. Niha we gelek ji ser volkana nas kir em ê dest bi erdheja bikin. Min berê ji wer got erdhej bêtir li ber qelşê tektonî dema ew qatê tektonî digên hev li wir erdhej xurt in wek Efrînê wek Bakurê Kurdistanê û gelek cihê din ê. Qelşê tektonî di wê de di dema digên hev ew şilte û zexta wê û germa wê çi dike kevira ji binê erdê dikişîne tîne xwarê ja dihile. Dema kevirê mezin li binî derin xwarê wek Pêlên erdhejî çêdibe, mewcat zelzelî ye. Ew pêlê hanê em li jora bi wan dihisin, xaniyê me tînin xwarê û wekî di gişî xira dikin. Erdhej jî sê rengê wan in, erdhejê tektonî, cihê tektonî digên hev, ê volkanî dema volkanek gelkî xurt diteqe û gelek magma derdixe erdê jî bi xwe re dihejîne yan jî ê sisiya em karin bêjin ê mirovahî dema mirov gelkî komira ji bin erdê derdixe, fehma, yan jî dema gelek av li cîkî top dike, wek topkirina avê li ser çemê Dicle û Firat li bakurê Kurdistanê. Ez zanim tenê gotin ti nanî nad mere û mere zû ji bîr dike lê ez nahêlim hûn ji bîr bikin hûn ê di tişta bi xwe re bivin. Yek jê bînin ber çavê xwe ew bomba atomî Emerîka li Hîroşîma xist a newewî we xurt di dîrokê de her kes nas ke. Sala 1960 em ê awa bizîvirin herin Çîlê. Li Emerîka Latînî erdhejek çêbû neh derece û nîv. Enerjiya wî 20,000 car li ew bomba atomî bû 20,000 û tenê erdhejek, zilzalek, Xwedê 20,000 car bîn ber çavê xwe û bomba han. Niha gelek ji xwe re bêjin weew te çawa kir û gelek jîr jî hene dibêjin ma qey çawa tê pîvandin. Ez ê ji war bêjim. Yek jê diriya sîsmograf di, sîsmograf dipîv bê çiqas erd hejiya, a di da diriya pîvarê Richter, ev dipîv bê çiqas enercî derket ji vê merselê û a siya diriya pîvarê Mercalli. Pîvarê Mercalli dibêje çiqas bandora van tişta li ser mirova û li ser xwezayiyê heye, yanî çiqas xerabî çêdike. Van tişta didin ber Ew bombên atomî ê zanyara çêkirî û zanin enerjiyayê çiqasê û dinerin enerjiya vana 10, 20, 30, 40 hezar qat li a weyayî. Baş wê çaxê dewlet çawa kontrol dikin û xwe diparêzin, çawa vî tiştî bin çav dikin? Gelek renga. Yek jê di riya setalîta li ezmana dinerin bê çawa erd dihejî û tevgera erdê dinerin, guhertina dinerin ya di da germa erdê dinerin, cînin germayê zêde dibe naskiva volkanek dike biteqe ya dinerin tiştnî germ bi alî jora erdê ditên. Ya jî binçavkirina ciyofîzîkî çawa dikin ev sîzmografê me qala wan kir datînin ciyê volkana û ber qelşên tektonî û dinerin bê çi guhertin dikeve erdê û a herî dawî di riya binçavkirina kîmyayî dewletê pêşketî dinerin bê gaza dîoksîda kerbon dîoksîda kibrît ev gazana timî bi volkana re derdikevin ya berî wê zêde dibin li ku zêde dibin nask wê teqînek çêbibe wê xerabiyek li wan dera hebe. Îja wenha gişa nas kir bê çiqas erdhej û volkan bandora wan li ser xwezaya me re heye, ser tebîa me re û heta dora me re jî kar gişî biguhere. Kar dora me re gişî bi kevirê reş, kar dara bikuje, kar çema nehêl û bihilîne, kar her tiştî xerab bike. Henana Delal û Merwanê hêja em dîs giyan dawiya mijara xwe ez bi hêvî min sûdek giyandibe û fayda ku ez bi hêvî min zimanê û hebkî xurtir bûbe. Ji bîr nekin, me bişopînin, pêl zingilêkin û şîrova binivîsînin, li vê vîdiyê binerin û a çû binerin û ê bê jî lê binerin. Ji bîr nekin dere ku pê nayêş. Heta jo bê di nav merivê xwe xelkê xwe behsa platformê bikin bera her kes pişta me bigire destek tenê nikar çepkaxe ev vîdiyê han û ev karê han enerjiyek mezin ji wan re divê û hêzek xurt ji wan re divê. Saeta we xweş û şeva we xweş. Û ê ji we hez neke bera qelşek tiktonî li orta enyayî keve.